Gava yekem ber cîbcêkirina avakirina devereke bi ewleh li Herêmê Rojhilatê Çemê Ferêd li gorî rêkeftina koalîsyona navdewletî ya şerê Daişê dike bi serpereştiya Amerîkayê û dewleta Tirkiyeyê bi rêve diçe. Bi gerandina dewriyên leşgerî yên hevbeş navbera her du layan de. Li Herêmê Rojhilatê bajarê Girê Spî ta bajarê Serê Kaniyê. Li gorî serkirdeyeke ji encûmena leşgerî ya bajarê Serê Kaniyê gowan hemû hazirtiyê xwe kirine ji bo cîbcêkirina vê rêkeftinê û dewriyên leşgerî yên hevbeş têne kirin bi hevrêzîkê bi wan re. Ji bo herêma bi ewle jî yanî divir dê pêwîstiya herêmê ihtiyacê herêmê jî pêk tê di millê me de yanî him di hinek cîha de ji bo vegerandina Qesedê jî şûna wan jî meclis ciyê xwe digire ama giştî jî em bêjin di herêmê de derketina Qesedê heye na ama gav bi gav merhele jî em ê van pêk bînin û meclis têkeve şûna wan de. Ev dewriye hevbeş jî bi tensîq tê kirin bi navbera Qalestyonê û Tirkiyê navbera me jî de bi hev re dewrî tê avêtin. Ji milê siyasî ve derbarê avakirina devereke bi ewleh li Herêmê Rojhilatê Çemê Ferêd hinek partiyên siyasî bînin got ev rêkeftina navbera her du layan de Amerîka û Tirkiyeyê rehetiyê li cem gel çê nake. Tenê dîtina çareserî siyasî ji herêmên re di navbera rejîmê û hêzên herêmî û oposyonê de ew tenê aramiyê û aşîtiyê bi xwe re tîne. Ev li hevkirina navbera Amerîkan û Tirkiye de îro ji bo yanî parastina herêmê ji bo herbekê yanî nekevê ber şerekê herêma me yanî ew dîsa wê rehetiyê çê nake yanî ji ber gefê Tirkiye tim dibêjin em ê bikevin mantîqê em ê xelkê penaberê ê hinek ê gebnav dikin ê Sûrî ka ji Idlib ji Kurdê newerên têxine herêma me de bi rastî tirs ji wê heye. Ya rast ew yanî tewafqek wetanî çêbe yanî nîzama Sûrî xelkê wetanî Sûrî ew bibine xwediyê parastina mantîqê li hevkirinek çêbe yanî ew jî dikeve ser milî nîzam de divê nîzam û baderekê bike rê ji ber yanî tehdîdatê Tirkiye jî bigire û xêrî wa jî. Gerandina dewriyên leşgerî yên hevbeş yên Emerîkî û yên Tirkî li Herêmê Rojhilatê Çemê Ferêd dengvedaneke xurt daye. Hikûmeta Sûriyeyê vêya red dike û vê gavê bi binpêkirina serweriya Sûriyeyê bi nav dike. Her wiha Tirkiyeyê dibêje çend zîropoş û belafir têrê nake got sînorê wan bi Sûriyeyê bi ewleh bimîne. Dara Berekat, Kurdsat News, Gundewarê Serê Kaniyê.